Baş davizaniyar içine elbijartman sibe da dest bekiriye dubare em bizanın davizaniyar içine. Kajin beyani haşte serisi be dengdayin li navça cine raşa li bajari rehaye dest pekir ve ev 4 saat û nîve berdewam dike heta natu keşa arîşe dema prosaya dengdayinê birêve diçû rû nedaye û li tevahiya cine reş 27,686 dengdêr hilbijêr hene û li tevahiya navça cine reş jî 124 sindok hatine zanîn bi çavderiya me heta niha li navenda cirnêraş beşdarbûn di asteke baş de ye de hilbijartina sî û yekê adarê de rêje beşdariyê derûdora ji sedî heştê bû tê çawerekirin dîsa heman rêje beşdarî divê hilbijartina îro de jî pêk were favorî yani wek favoriya vê hilbijartinê du namzêd têne destnîşan kirin yek partiya dem yek jî AK Partiye ku namzêdê Partiya Dem di sî û yekê adarê de bi rêje ji sedî sî û sê bi ser ketibû lêbelê li ser îtiraz û nerazîbûna aliyê AK Partî lejneya bilind a hilbijartinan biryara dubarekirina hilbijartinê da bo şaredariya Cirnê Reş. Niha Sinan Çift Yürek Parlamenterî Partiya Dem mêvanê me ye li ser proseya dengdayîna birêveçûna li ser birêveçûna hilbijartinê ew jî li vê derê çend roj bi xwe jî xelqê vê derê em ê ji wê bipirsin. Birêz Çift Yürek heta niha proseya dengdayînê çawa birêve diçe rêje beşdariyê bi çavderiya we di çi astê de ye? Gelek spas dikim. Serîdan vayê bêjin wek em bên çavê gelê Kurdistan û Tirkiye îro li ser Cirnê Reş e. Sêvê de em digerîne li gunda û navenda bajêr. Reş aram e heta niha aram e. Vêşin de nizanim heta niha aram e gel diçer ser sandıqê îrada xwe azad dengê xwe dide. Daxwaza me û armanca me zî evek zaten gelê me bi îrada xwe azad dengê xwe bide. Çi sandıqa de derket ew wê îradê re rêzdarin serseran serşava. Beşdarbûyîn baş e gor havînê gor ki wek em bên karkerê demsal bi nizîka 10,000 şûn dervayê welêt bişoğulin car diz beşdarbûyîn baş e alaka baş e û em ê hêvî dikin ki ev ê başî heta nedewî bimeşe. Va panzeronum çi dît li vê derê gel guhartinê dixwaze gelê hîlwanê. Sê sedemê wî henin. Yekem wek em bên va 40 salin wek em bên malbatek vê derê desthilatdar e. Rêverberiya şaredarî destvan dabûn û ew gel eciz bû. Dudî wê malbatê hîlvan mîna mala xwe dît yani mîna zeviya xwe dît hîlvaniya min e. Gelê hîlwanê divê ne. Daxwaze meze ve hîlvan ya kesîn ne ya AKP ne ya Demê ne filan hîlvan ya gelê hîlvan ye. Cirnê Reş gelê Cirnê Reş berteka duemîn ev e. Sisî wî gel bi xwe zane li me em çûn kîja gundê kîja taxî ji me re gotin ki ya bi xwe sandiq şewitandin bi xwe zî encam îptal kirin ji bo wê gelê baş tepkiya xwe bide. Em hêvîdarin ki û armanc dikin ki dengdarê AKP'yê zî ê ehlî vicdan îjar dengê xwe bidin demê gelê ciya ji me re wir gotin banga me zî daxwaza me zî ev e. Demokrasî ev e zaten bira guhartin çêbe. Dem hat 4 sala 5 sala bu şaredar destî de bû gelê me ne ecwan ê guhartin çêke. Îro li Cirnê Reş çi encam derkeve ew encam tesîrek bandorek çawa li ser paşeroja gelê Cirnê Reş dê bike? Gelek spas dikim. Eger guhartin çêbe Cirnê Reş ê bi xwe wer. Ê bê ez bi îrada xwe derketim îrada xwe me azad kir 40 sal bû wek em bên îpoteksa îrada me hebû zor destî hebû çend cara gelê Cirnê Reş dana êdina qezenç kirin bi zor destî li wan standin. Îjar gerek bê guhartin eger bê guhartin du tiştê çêbin yek demê were em dibêjin zaten dem nabêje ez ê filan bikim dem dibêjin ki ez ê çi bikim ez ê bi gel re bikim. Pîskereke cotkarî heye ez ê bana vana kim ez ê bên pîskereke ve çinin da imkanê me çinin. Cîvana heye ez ê bana cîvanan kim ez ê bên pîskereke ve çi ye defretê min çi ye em ê bi hev re bi ser kevin ya binkevin ji bo wê guhartin çêbese ji bo Cirnê Reş gele giring e ji bo Tirkiye zî gele giring e. Çavê Tirkiye li vê derê. Baş ez spas dikim.
مرسی لجرنریشه نزدیک 5 ساعته دنگ داین بردوام دکه و حتی 5 ایواره جی دنگ داین و بردوام که پیشتی 5 ایواره همو صندوق ویوارن گرتن و جمارتنا دنگان و دست ببکه لگل جرنراش بگشت لتواهی ترکیه لسه ناوچه و لحق باجارو کان ببورن لسه ناوچه و لچار باجارو کان دنگ داین تینه کرن و شاردار نو تینه هل بجارتن